Êrişa Tirkiye bi navê Şaxê Zeytûnê li ser Efrînê berdewam e û têde hêza çekdarî ya Tirkiye deverên Efrînê bi top û mûşekan armanc kirin. Ew jî li deverên ku li aliyê Bakurê Rojava dikevin û zaniyariyên destpêkê li gor wangeha Sûriyê ya mafê mirovan ku ziyanên canî di encam de hene. Serbarî şer û pevçûnên ku li her yek ji Bilbilê û Raco, Cindirêsê û Qestel, Cindo û Şiyê li Rojava û Bakurê Efrînê li ser sînorê wê deverê bi Tirkiye û Lîwaya İskenderûn. Sê top li navçeya Raco ketin û 10 topên bêserûber li gundê Mamela yên ser navçeya Raco ve ketin. Ew jî bê ziyanên canî rû bidin. Herwiha 3 topên dî li devera Buheyra û Mîdanîkê ketine. Lê tu ziyanên negihiştine pirê. Sibha îro jî çekdarên Tirkiye navçeya Raco bi 3 topan armanc kirin. Ku di encamê de hejmarek welatî birîndar bûn û ziyan gihiştin mal û milkên wan. Topxaneya Tirkiye herwiha gundê Mamela bi 10 topan armanc kirin û ziyanên mezin gihiştin mal û milkên welatiyan. Hin jê derin bawer pê hatî tekezkirin ku tevgereke der Efrînê rûdaye ku bi hezaran welatiyên Efrînê û gundên derdora wê û navçeyên bi ser Efrînê ve rûdaye. Korê girên Firqeya Çaran nêzik devera pêşesazî ya Şêx Necar rê nade welatiyên derbeder ku xwe bigihînin malên kes û karên xwe li deverên her yek ji Şêx Mexsûd û Eşrefiyê li Helebê. Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan got ku çekdarên PYD rêgirtin li pêş vegera penaberên ji bo deverên wan tawanbar kir û tekez kir li ser biryara welatê xwe ji bo jinavbera tîrorî li ser seranserê sînorê xwe li gor axiftina wî. Erdogan herwiha got ku wê welatê wî şerê rêxistina kobarê 200 balfir û 5000 barhilgirin ji çek û çepelxane wergirtiye. Ew jî weke amajeyekî ji piştevaniya Amerîka ji PYD re û got ku ew ê hemû pêlanan dijî welatê xwe jinav bibin ji destpêk ji min bicê. Derbarê êrişa Şaxê Zeytûnê Erdogan got ku ew ê di destpêkê de terîristan jinav bibin û piştre wê deverê biguncînin. Ji bo jiyanê ku têra 3 milyon û 500,000 Sûriyên ku Tirkiye mêvandariya wan dike. û got ku ji destpêka êrişê ve tenha 8 kes ji Irtêşa Tirkiye û grûpên ku ew piştevaniya wan dikin hatine kuştin. Erdogan daxwaz ji rêxistinên nehikûmiyê navdewletî kir ku piştevaniya êrişa wan ya ser Efrînê bikin. Wezîrê Derveyê Tirkiye Mewlûd Çavuşoğlu ji aliyê xwe de got ku berfirehîya leşkerî ya ku ew ê şer têde bikin ji bo derxistina PYD ji Efrînê eger heye bajarê Munbic û hin deverên dî li Rojhilatê Çemê Firatê li xwe bigire. Bekir Bozdac cêgirê Serokwezîrên Tirkiye îro got ku ew bawer nake ku Tirkiye bigihê rûbirûbûneke rasterast bi Amerîkayê re li Sûriyê lê egerek heye ku ew yek li Munbic rû bide. Hêzek ji çekdarên taybet yên Irtêşa Tirkiye duh gihişte sînorê Tirkiye li devera Efrînê ku Tantek, Zirîboş û Yekînîn sereke li xwe digirtin. Sînorê Sûriye derbas kirin ber bi Efrînê ve.